De yala rast ke. Bes xelas. Belkî bi dergisyon nelîs. Eş. Eş. Tamam go qey derê çêniye were ji meş meş na. Ecî ben telefon çiqa ba çiqa. Ev bû nêzî heyvekî min dest vê projeyê kiriye. Projeya min taybet bi jina ye ku wa fêrî ajotina siyarê bikim. Taybet çima taybet jin ji ber ku rastî belkî milê hişmendî de di nav civakê de meselen bi çavekî kêm yan jî bi çavekî wilo cuda li jinê tê meyzandin ku jin nikarê siyarê bajonê yan jî jin nikarê bi îrade yan jî bi daxwaza xwe meselen karibê siyarê bajonê. Bêguman berî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji xwe wekî eyb dihate dîtin ku jinek li Sûriyeyê meselen siyarê bajonê yan derkevê. Lê niha ev fikir hêdî hêdî tê guhertin. Ji xwe ez ji demeke mêj de yanî ez zû de siyarê tajonim û ev demeke ez pê difikirîm ku projeyekî taybet bi jina ez çê bikim ku ez karibim jina fêrî ajotina seyareyê bikim û hêviya min ew e ku di pêşerojê de jî ez bibînim di bajarê Qamişlo de û di rojava hemûyî de jî ku hemû siyarê ku tên ajotin jî piraniyê wan jin bin. Ji xwe rastî dema ku min ev proje ez pê fikirîm min nerînê malbata xwe û hevjînê xwe girtin. Rastî gelekî bi min re bûn alîkar. Taybet malbat jî û hevjîn jî yanî gelekî bûn alîkar û piştgirî jî dane vê projeyê. Lê çawa gelekî dem dixwê mînak ez bêjim yanî di rojê de her jinekî saetekî ez bi we re dimînim. Hem ji demê dixwê hem jî hinek zehmetî di milê heta ku fêr dibin di rojê pêşî de taybet ji ber ku gelek jin jê ditirsin. Yanî kêm bawerî nêzî xwe dibin dema ku siyarê tajonin yan dikevin nav bajar de hinekî tirsa siyara heye. Piçekî zehmetî ez di vê de dikişênim. Lê rastî ev çend jin ez xilas dikim bi ware perwerdê, perwerda ajotinê bi ware xilas dikim bi serkeftî derbas dibin û di nava bajar de, di sûkê de bi şev tên tajonin gelekî serkeftî derbas dikin. Ê dema ku ez encamê vê keda xwe dibînim ez jî kêfxweş dibim û ez dizanim ino ku min tiştekî baş jî daye wa jina ez gelekî pê kêfxweş dibim. Ji xwe li cem min korsa min ji heft celsa dest pê dike yanî her her celsek saetek e. Di rojê di hefteyê de sê roja ez didim her grûpekê yanî grûp in li cem min. Tabî her siyarekî de yanî di her saetekê de jinek tenê ez didim wana. Celsa yek û du do û sê hinekî zehmet e. Yanî kêm bawerî, kêm tecrûbe, tirs meselen hinek ji wan ne tenê ditirsin. Heta ku nas dikin piştî celsa siya hinekî baştir dibin. Ji xwe ji roja destpêkê ve ziwa dadixim nav siyara. Piçekî piştî celsa siya hinekî baştir dibin. Hêdî hêdî ez ji wan re zehmet dikim wan dixim nav bajar de dibim sûkê. Celsek heye êvarî taybet êvarî bajon çawa di nav tariyê de fêr bibin bajon. Çawa celsek heye paş de vegerin yanî NRê em jê re dibêjin çawa vegerin û hêdî hêdî xilas dikin. Ji xwe celsa berî dawî ez wa dibim sûkê û êvarî jî tajon hêdî hêdî êdî kors diqedê. Niha nêzî 15 jina ez wa perwerde dikim. Çar jî min qedandine, xilas kirine û gelek jin jî niha di dorê de ne. Ji bo ku saetê ber esrê pênc û şeş ez saet cem min pir dagirtîne. Gelek jin hene di dorê de ne jî li hêviya wa saetan e ku ew saet werin tê de perwerdê xwe bibînin ew jî heta ku grûpê berî wa biqedênin. Hêviya min ew e ku di rojê pêş de ez karibim vê projeyê her berdewam bikim heta ku ez karibim beşekî mezin ji jina fêrî siyarê bikim ku ez karibim meselen di nav bajar de bihêm li her derê jin siyarê bajon û di pêşerojê de jî ku ez karibim dibistanekî taybet mînak ez bêjim bi jina ava bikim ku ji bo fêrkirina erebê û ji bo ku karibim di demê pêş de heta aliyê şehadê de karibim ji wa re pêk bênim. Ji bo wana dibêjim yanî gereka jin bi xwe bi israra xwe bi îrada xwe ser ji bo hedefê xwe mînak armanca te çi ye tu ji bo wêna gereka bi israr bê bi hedef bê. Gereka meselen guh nedin gotinê civakê yê ku jin nikarê, jin kêm e, jin nizanê yanî li hember vêna refleksê wana gereka eksî wê xwe israr bikin ku karibin na xwe isbat bikin û karin baş bin û karin pêk bînin û ji xwe yanî min jî zehmetî kişandin berê ku li ber gotinê civakê lê ya girîng ew e ku mirov li bay armanca xwe berdewam bê. siyarê nemês. Rast xwe mês. Horek ser bir de bisekinin. Lano pêşiya min siyare hene. Ez ê meyzênim siyare çû nûga ez ê taban sê saet hema ez ê xwe û ez ê ana çilo bişikênim ser xwe de bişikênim.